Cûdî dema we xweş be. Dixwazim ji şahida jî guhdarî bikim. Her wekî cihê ku hûn lê sekinîne, cihê rejîma Be'es a têkçûyî ye. Bîranînên wan bi çi rengî ne? Li wî cihê ku hûn lê sekinîne çi biryar hatin girtin? Wê çaxê li wir çi hatibû serê gelê Kurd? Belê Alan dema te û hemû temaşevana jî xweş be. Ji xwe îro 21 sal li ser serhildana 12 Adarê ya Qamişlo re derbas dibin. Serhildanekî ku bi rastî rojekê bi êş bû, şehadetê çêbû, girtin çêbûn, birîndarî çêbû. Lê bû serhildanek veguherî ku îro Şoreşa Rojavayê Kurdistanê jî hêz û çirûska xwe ji wê rojê digire. Niha em li qadekê ne ku qadek ji berê ji qadên rejîma Basê bû ku cihê bi taybet niha em lê ev qada em lê peykerê Esed lê bû, yê Beşar Esed lê bû li vê derê yê Esed lê bû. Niha ev cih hûn dibînin bi qadên şehîdan, bi rengên şehîdan, bi navê şehîdan, bi wêneyên şehîdan hatiye xemlandin û navê vê qadê jî lê hatiye kirin Qada Şehîdan. Bi rastî di heştê Kanûne dema ku malbata Esed têk çû, li vê derê jî peykerê wan ji aliyê ciwanên vê deverê ve hate xistin. Îro em li vê qadê ne. Berê li vê qadê bi rastî ciwanekî Kurd di dema rejîma Be'sê de bi tirs li vê derê re dimeşiya. Her kes nikaribû di vê derê re bi rehetî bimeşe. Lê îro em dibînin bi saya wan şehîdên 12 Adarê wê serhildanê îro roj ev qad navê şehîdan lê hatiye kirin. Destkeftiyên ku wan şehîdan bi dest wan gelan bi dest xistiye îro bi saya xwîna van şehîdan hatiye parastin û ev qad navê şehîdan lê hatiye kirin. Bi rastî jî Alan ez dixwazim hinekî qala roja îro ku çi tê de hatiye kirin bêjim derbasî cem mîvan bibim. Ji xwe îro bi boneya bîranîna salvegera 12 Adarê ji xwe li stadyoma 12 şehîdên 12 Adarê li wê derê daxuyanî hate xwendin ji aliyê Rêveberiya Xweser ve. Daxuyanî bi her du zimanan Erebî û Kurdî hate xwendin. Di heman demê de bi navê Meclisa Malbatên Şehîdan Rêzan Gulo axivî. Tişta balkêş di vê derê de hate gotin ku ew e rejîm têk çû, rejîm çû lê gel li vê derê ma. Bi vî awayî îro peyamê helwestên vî rengî derketin. Ez niha dixwazim peyam ji mîvanê xwe jî werbigirim. Hemdî Nebî ku bi xwe endamekî tev demê ye, di heman demê de şahidekî ku di wê bûyerê de hazir bû. Niha peyama wî bigirim, kerem ke vê derê destpêkê dema we xweş be. Dem xweş êvar baş serçavê min ser serê. Ez niha destpêkê vê bipirsim. Niha em li vê qadê ne. Dema ev qad dihate gotin, çi dihate bîra te? Bi taybet me dît ku di serhildana Qamişlo de gelek kes birîndar bûn, şehîd çêbûn. Ev qad çi tîne bîra te û îro roj hûn dema wêneyên van şehîdan dibînin hûn çi dibêjin? Na bi rastî xewnek bû got Sûretê Hafil Esed li vir rabê û şûna wê bibê qada şehîda. Şehîd rûmeta hemû gelan. Îro em dimezên niha carê ev der di gotinê de zimanê erebî digot murabba el emnî. Yanî seyara xwe ku em di vê derê derbas dibûn em karin bêjin bi şixulê enterî yanî sed qul huwellahu ehed me digot heta em derbas dibin. Niha wextê em seyarê xwe di vir re derbas dibin em çav naymeyên zarokê xwe dikin. Bi rastî em pêre pêre diçin cem Serok Apo dema dibêjin şehîd Rêberê têkoşîna me ne. Pêre pêre hişê me azadiya fizîkî ya Rêber Apo dikişêne. Em dibêjin gerek însanekî wek Rêberê me, Serokê me Abdullah Ocalan îro bi rastî jî êdî dem hatiye ku di nav me de jiyan bike, bi me re azad azad jiyan bike. Ji bo ez şaş newme fêmkirin zaten Rêberê Netewa Demokrat Abdullah Ocalan îro ew ê ku di nava xwe de şoreşa ava dike û azad jiyan dike. Hê jî ê bindest em in. Tevî veqa destkeftiyan û veqa serkeftinan jî lê ê azad Rêberê Netewa Demokrat Abdullah Ocalan. Dîsa divegerim mijara xwe ev cer Timsalê Hafil Esed bû. Hafil Esed xwediyê biryara 62 a ya texyîra demografî bo bajarê Qamişlo û bajarên Rojavayê Kurdistanê. Îro li vê derê qada şehîda ye. Serhildana 12 Adarê rast e bûyerekî bi êş bû, şehadet û girtin û birîndarî tê de çêbû. Lê bû rihekî çawa ava kir, lingekî bingehîn çawa ava kir ku îro şoreşa Rojavayê Kurdistanê gihiştiye vê astê? Niha ji bo re em rast nêzîk bibin êş nîne. Şehîd wextê em dibêjin rêberê gelan in, rêberê têkoşînê in, rêberê berxwedanê in mana tu nêêş. Mizgînî ne şehîd. Ez zaten birayê du şehîda me. Her du birayê min ê şehîd jî şehîd Yûsif Nebî û Hisên Nebî ye Çavreş. Her du jî di girtîgeha Sêdnayê de bûn 12 Adarê wek min. Ez û heval cêwiyê xwe li Hesekê di zindanê de bûm. Her du kê dî jî li hepsa Sêdnaya bû. Duwazdehê Adarê raperîna gelê Kurd bû. Şoreşa nozdehê Tirmehê berdewamiya şoreşa berdewamiya raperîna duwazdehê Adarê ye. Li vê derê li vê derê guleyên sererast ji va firoyê emnî dihatin me. Guleyên sererast li vê derê bi xwe însanê me şehîd ketin. Li vê derê bi xwe însanê me hatin girtin. Bi hezara însan hatin girtin, bi hezara îşkence bûn. Ez wek însanekî Kurd, wek mirovekî Kurd heta niha jî temen dideynim ji ber ez gelekî nikarim ser nigê xwe bimeşim. Belkî di ropela xwe yî Facebookê de jî min bela kiriye heta niha jî çênabe şeqam jî li binê nigê min keve. Yanî demekê ez bi Bimeşim ribek saet binê lingê min tesîr nedibe. Ew ê de birîndar bû dibe. Ez di zindana Hesekê de dema hatim girtin 13 roja ez ê meyzekên ez ê tefasîl tefsîlekê bêjim bera kes min şaş fêm neke ez ne dijî Yekîtiya Kurd am. Ez bi hemû helwestê xwe bi ewa xwe piştgiriya General Mezlûm Ebdî û Yekîtiya Netewa Kurd dikim bi rastî bo kes min şaş fêm neke. Em du bira girtî bûn yek ji me hevalê aliyê dî bû û ez jî hevalê vê rêxistinê bûm bi rastî em naskirî bûn di Qamişlo de. Hemdînê Apûçî û Şemdînê Berzanî em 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 vî bajarî de marûf bûn. Wellehî ji ber ez Apûçî bûm 13 Qur'ana 13 roja serê min li erdê bû û lingê min li asmana bû. Ca ez hema wilo nîvrehî tavêtim nav hebisçiya nav hevalê min hema wa jî bi rastî spasiya wa jî dikim. Nav wa de jî apê min Îbrahîmê Gulo yanî mire bû ew jî hinekî bi emir mezin bû bi rastî godarî ku wî baş xel cem me hebû. Spas dikin. Spas xweş Rastî alan yanî Hemdî Nebî me got yek ji kesayetên ku şahidê bûyerê bû. Zindî zindî ew bûyerên ku hatiye serê wan dikaribû li vê qadê ji me re vebêje. Bi rastî wê demê yanî mirov dikare bije nêzî 40 kes şehîd bûn, bi hezaran kes hatin girtin, bi sedan kes birîndar bûn. Piştî serhildanê ku ev serhildan veguheriya şoreşên li bajarên Rojavayê Kurdistanê hemû gelek kes hatin girtin. Di zindana jî di encama êriş û di encama îşkenceyê de gelek kes jî şehîd bûn. Bi vî awayî xelkên bajarê Qamişlo serkeftina ku di 2014 dest xistine îro roj Bi nerînek azad, bi awayekî azad nerîna xwe li vê qadê parve dikin. Nûçegihana me Cûdî Elî gelekî spas ji bo te û mêvanê te jî ku we behsa hûrgiliyên serhildana 12 Adarê kir.